سەیرانگەهێن گەلی زنتا پشتی ڕاکردنا قەدەغا هاتنۆ چوونێ خەلکی ئاکرێ و دەوروبەر دووبارە قەستا وان هاڤینگەهان دکەن هەرچەندە قەلەباڵغی وەکو ساڵێن بووری نییە بەلێ دووبارە بزاف li van cihan de hête dîtin xelek bi guherîna keş û hewayê xwe qesta van cihên xwe ji diket xudaniyek li cihên geştyarî jî diyar diket ke ew pêgîrin bi rênimayên tenduristî di gel wê yekê jî rêja hatina geştyaran nod ji sedê kêm bûye. Em jî rojane verê paqişkeyn û tehqîmekeyn û rojane du cara eşoyn û dawakarên li xelkê yanî pêgîriya rênimaya tenduristî bikin, kemama bikenê û destkêşa bikenê û em dê spasiya wan bikin. Xwedê ez bêjim 9 sedê ferx e gel par çunkî geştyarê biyanî gelekê kêm in û ekcarî nayên. Welatî jî diyar dikin ke bi sedema belavbûna vayrûsa koronayê ew neşiyan evsale Newrûz û bihar û geştên xwe wekû salên bûrî bikin nûke jî ev derfeta geriyanê hatiye rexsandin pêtîviya welatî pêgîr bin bi rênimayên tenduristî. Yolfer ew e em varên baş cêbecê bikin û bila bi xwe derkevin bila bi xwe seyrana bikin bes dîv rênimaya bîtin û hêvî xwazim ev peta li Kurdistanê nemînîtin taybet Kurdistana me da ku alemek bi xwe bi keyf û xweşî û serarayê ve hebûna nexweşiya û veqeyrana ev e êkî nexweşiye dînek hep serê miletê me hatî. Vê vayrûsê bêhna alemê teng kir mal da çunkî gelek bêhna we teng bû û mecbîr kir ku cewê xwe bigorîtin çi şiklê hevîtin. Ev ca bi xelkê neheq nakin rastî bi va geşta û ew belê pa hindî rênimayên pêgîriyên tenduristî bikarbînin gelek baş e bi rastî. Xudarê havîngehekê jî dibêjît kêmiya hatina geştyaran karîgerî kiriye li ser jimara kirêkarên mifa li van cihên geştyarî werdigirt di gel wê yekê jî bi tinê geştyarên navxweyî qesta havîngehên wan dikin. Gelek tesîra lêkirê heta nîzîk û 18 kirêkara me bîn ev sala me me ve 4-5 kirêkar zûr tesîra li hindê kirê gelek. Wala rêka me geleka teske alem îzaciya xwe lê dibînît xaseten rojê cemê an ku geştyarê Ereb tên munşeyît wa tên gelek saretek raasît bin rêka me geleka teske û îzaciya xwe lê dibînin gelek gazinda dikin. Akrê bi giştî zûr cihên geştyarî li xwe digirît taybetî jî li sinûrê navçedariya dînar te belê ji ber rênimayên hikûmetê bû parastina tenduristiya welatiyan rêkên parêzgehên dîtir û nexwasme başûr û naverastê Iraqê bi rûyê wan havîngehan hatîne girtin. İsmaîl Seîd, dezgehê mîdyayî Badînan, havîngehên geliyê Zinta navçedariya dînar te.